Wezareta Derve ya Sûriyê nameyek di derbarê hebûna hêzên Amerîkî de li Rojavayê Kurdistanê re ji Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî re nameyek şand. Di nameya xwe de bi tundî behsa binpêkirinên Amerîka li Sûriyê dike. Dibêje, Amerîka û grûpên girêdayî wê ji sala 2011 ve bi qasî 115 milyar û 200 milyon dolar ziyan gihandine aboriya Sûriyê. Wezareta Derve ya wî welatî dibêje, Amerîka bi 27 milyar û 500 milyon dolar ziyan gihandiye karta petrolê li Sûriyê. Dibêje, Amerîka 241 milyon bermîlên petrolê û 59 milyon û 900 hezar metre sêca gaza siruştî û 413 hezar ton gaza malan diziye. Wezareta Derve ya Sûriyê her wiha dibêje, bihayê petrol û gaza ku Amerîka diziye 21 milyar û 400 milyon dolar in. Di encama bombabarana balafirên Amerîkî de got, ev Wezareta Derve ya Sûriyê dibêje, du milyar û 900 milyon dolar gihîştiye navendên petrolê di Sûriyê. Her wiha got ji Neteweyên Yekbûyî xwest, yanî Wezareta Derve ya Sûriyê ji Neteweyên Yekbûyî xwest ku sînorekî ji dijminkarî û binpêkirinên yasaya navdewletî ya Amerîka re deyne ku li Sûriyê dike. Dibêje Amerîka Rojhilatê Furatê dagîr kiriye û dixwazin êdî dawî li wê dagîrkeriya Amerîka li Sûriyê were. Ev beşek bû ji nameya Wezareta Derve ya Sûriyê ji bo Antonio Guterres, Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî. Li herêma Minbicê û gundewarên Rojava û Bakurê wî bajarî êdî amadekariyên şer ku hebûn berdewam dikin. Meselen ji gundê Ondodat yan jî Ondadat hejmarek şervanan ragihandin ku ew piştgiriya Encûmena Leşkerî ya Minbicê dikin. Li aliyê din li parêzgeha Dêrezorê jî hêzên Hêzên Sûriya Demokratîk HSD li tevahiya navçeyê ji Zîban bigirin heta Baxoz nêzîkî sînorê Iraqê rêbend û kontrol danîne. Xelkê ku koçberê Rojavayê Furatê jî bûbûn êdî vedigerine cihên xwe. Hesedê dibêje wan Dêre Zor yanî ew cihên ku berê di bin kontrola çekdaran da bûn yan jî şer lê dihate kirin ew bi temamî ji destê wan çekdaran hatine derxistin. Êrîşên grûpên çekdar ên opozisyona Sûriyê bo ser gundên Minbic xav bûne, lê bi temamî ranewestiyane. Amadekariyên şer li navçeyê hîn berdewam in. Ji gundê Ondadat li bakurê Minbic hejmarek şervan piştevaniya xwe ji bo Encûmena Leşkerî ya Minbic ragihandine. Em xelkê gundê Ondadet ê Minbicê nin. Em li kêleka Encûmena Minbic a Leşgerî ne. Li hember her destwerdaneke dagirkerê Tirk û çeteyên wê û li hember her êrîşeke li dijî Minbic û amade ne bergiriyê bikin heta dilopa dawî ya xwîna me. Li aliyê din li parêzgeha Dêrezorê hêzên HSD li tevahiya navçeya di navbera Zîban, Hecîn û heta Baxozê li nêzîk sînorê Iraqê hatine cîgîrkirin. Piştî cîgîrbûna aramî û hêminiyê, hejmareke nû ji welatiyên koçber ji rojavayê Feratê vegeriyane rojhilatê çem û ber û gund û bajarokên xwe bi rê dikevin. Hêzên HSD'ê jî li navçeyên ku hatine aramkirin alîkariyên mirovî û pêdawîstiyên jiyana rojane li ser nişteciyên navçeyê dabeş dikin. Ev dîmen ji nav bajarokê Zîban in ku yek ji navendên sereke yên çekdarên ku li himber HSD'ê şer kiribûn. Husên Omer, Rûdaw. Li aliyê din Hêzên Sûriya Demokratîk di operasyonekê de li gundê El Cîhe gundekî gundewarê Dêrezorê 15 kes girtine. Li gorî Rewangeha Sûriya Mafên Mirovan HSD di operasyonê de avêtiye ser mala Serokê Yekîtiya Cotkaran li Encûmena Sivîl li Dêrezorê. Her wiha li navçeyên Mihemediyê jî li Rojavayê Dêrezor û Baxozê operasyonên lêgerînê yên Hesedê li dijî çekdar û grûpên veşartî yên DAIŞ'ê berdewam in.